هەوڵ و خەباتên bi destxistina dengên derveyî welat ji bo hilbijartinên Parlamentoya Tirkiyeyê berdewam e. Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Selahattin Demirtaş di çarçova xebatên hilbijartinên giştiyên heftê hezîrana pêş de li bajarê Berlîna Almanyayê bi welatiyên berêgez Kurd û Türk re civiya. Demirtaş ragihand dengê berbijarên derveyî welat xwedan giringiyek taybet e û di hilbijartinên Parlamentoyê de wê diyar kerbin. Hevserokê HDP got di hilbijartinên Parlamentoyê yên bihûrî de li Colemêrgê ku berbijarên Kurd bi lîsta serbixwe beşdarî kiribûn, bi 6 dengan kursiyekî parlemanê ji dest dabûn. Lewra dengên berbijarên li Ewropayê di hilbijartinên Tirkiyeyê de diyar kerin. Selahattin Demirtaş di beşekî di naxaftina xwe de têkez kir, ew kesên serkuta leşkerî ya 1908 kirine û makezagona darbeyê nivîsandine ji bo ku ew di parlemanê de nikaribin kursiyan bi dest bixin, benda ji sedî de xistine nav pergala yasayê. Hevserokê HDP Demirtaş dazanîn li gor encamên lêkolînan aşkere bûye ku benda hilbijartinê ji bo sedî bîstan jî bêbilindkirin, HDP wê ji sedî 25 dengan bi dest bixe. Hevserokê HDP Selahattin Demirtaş axaftina xwe wiha bi dawî anî. Mademkî nîvê partiyê ji hêza jinepek tê, hêzeka mezin a fedakariya ciwanan partiyê li ser milê xwe digire, li piş partiyê milletekî fedayî heye, mirov hene ji bo vê tekoşînê canê xwe bide û girseyek bi bawer heye, derbaz nekirina benda hilbijartinê kemasiya me û partiya me ye. Yekemîn care nûnerên Kurd wê bi lîsta partiyekê beşdarî hilbijartinên parlemanê bibin. Di hilbijartinên bihûrî de ji ber ku nikarîbûn benda hilbijartinê derbaz bikin, berbijarên Kurd dibin sîvana partiyên din de kursiyên parlemanê bi dest dixistin. Hilbijartinên vê carî xwedan giringiyek taybet e. Ji ber ku HDP benda hilbijartinan derbaz bike wê zêdetirî 6 kursiyên parlemanê bi dest bixe, ev jî wê mêzêna parlemana Tirkiyeyê biguherîne. Nûnerên Kurd ku niha li parlemanê dibin navê HDP de civiyane xwediyê 29 kursiyanin û 31 partiyên siyasî beşdarî hilbijartinên heftê hezîrana 2015 dibin.